بەڵام سیاسەتەکانی پەیەدە لە ئاستی ناوخۆی و دەرەکی بەشێکی زۆر لەم هیوایانەی لەناو بردووە. هێشتا پەیەدە شوێن پێی خۆی قایم نەکردووە، کەچی لە ناوخۆدا دەستی بە سەرکوتی نەیارە سیاسیەکانی کردووە و لە ئاستی دەرەکیشدا تێکەڵە بە گەمەیەکی سیاسی و هەواڵگری مەترسیدار بووە کە هیچ شتێکی نە بۆ داهاتووی گەلی کورد لە سووریا و نە خودی پەیەدەش پێیە. بەڕێزان بۆ گفتوگۆکردن لەسەر ئەم پرسە لە ستۆدیۆ دکتۆر ڕەزوان بادینی مامۆستای زانکۆ و کەسایەتی کوردستانی سووریا میوانمانە. ئەف دەمێتە باش دکتۆر خێرات. دکتۆر کوردستانە سووریا بێ پێکهاتەیە سیاسی کو نەهای ئەوەیە هەی الوێ دەرێ هەیە ئەو کاریە ببە دیفاکتۆ؟ مخابن ئەو پرس لە شوێنێ خۆی یعنی پرس دێ وەختی خۆ دێ تێ پرسکردن و پرسەکە وەک دێژن حەقیقیە هەمە سیاستمەدار هەمە ڕۆشنبیرێ کوردستانە ڕۆژاوا vê پرسش خۆ دکن گەلۆ ئەv ڕەوشە هایی ئانها کارێ چی پۆتەنسیێلی وێ هەیە ببێ دوفاکتۆ بمینێ وەکو هەیە یانژی ئەو کەریدۆرێکی ئانا خەرێکی ژ دەست هەرێ ئەو کەریدۆرە بمینێ و کورد کاربن حتا نەتەنێ ئەو کەریدۆرە ئۆتا کۆبانی و عەفرینێ هەروەها ژی حتا بەحرا سپی بچ پۆتەنسیێل هەیە لێ مخابن ژ ئالیێ سیاسی دێ ژ ئالیێ ئەم بێژن فاکتەرێ ناوخۆ دێ ئەو زۆر کێم و کورتی تێدانە. حالی حاضر بەری گز بێم ستودیۆ مێ دسێ نووساندنێ ئێ ئەجنەبیان لەسەر vê بابەتێ خوان. وەک ئەم دزانن تشتێ هەری گۆ ژێ هەتی ئێشاندن یا ژێ تێ دێشێ کێشامە ئیرۆ ئەو مەسەلا نەرازیبوونا تورکیایە. تورک پشتی گە 24 مەها سپتەمبەرێگە بە دەرباسی سووریا بوون لە جەرابلس و ئانها ئەشکەرە ڤەکری دبێژن ئەمێ هەرن بابێ و منبجێ و ژ ئالیکێ وێ یعنی بە ناشێرن ئەو تشتێکی گەلێکی جێ وەک بێژێ بالکێش ڤکریت بێژن ئەم درن وێ دە تەنێش بۆ پێدێش بۆم پێدێ هێلینن ژ بۆ کەریدۆرا ئەورتا کۆبانی و عەفرینێ نێگێ هەڤدوو ژ بۆ وەک بێژ کانتۆنێ کوردی بە هەڤدوو نێن بەستراندن. لیژ ئالی دیدێ هەم نووسکاری رووس ئیرۆ ڤێسپێ دەنووساندن دچێ نووساندنان دێ و هەم ژی ئێ ئەمریکیە لە واشنگتن پۆست نیویۆرک تایمز دۆ و ئیرۆ. یعنی ئەو ئەمریکی وان دبێژن غەریبە سەیرە چلۆ هەردوو ئەم بێژن تەرەفێک ئیدعا دکن شەڕێ داعش دکن دەڤژ شەڕێ داعش گەریان و خوا بخوا وەک بێژێ کەتنە پێخیرا هەڤدوو و شەڕێ هەڤدوو دکن هەمە کەسی دێشینە هەمە ئەطرافی پەیوەندیدار چ لە هەندری سووری چش دەروێ سووریە و بەتایبەتی ئەو کەسەی ئێگۆ خوازن پرۆژە بێژن سووریا لائیک سووریا علمانی سووریا شارستانی سووریا وەک بێژی وەکو خۆ بێ نە وەک تونڕەو دخوازن ئەو هەموو کەسێ ئێگۆ نێزیکی vê پرۆژێنە دێشن ji vê بابەتێ ji alî didê ji alî کوردی de پرۆژە مەل عەردەیە کەسەکی حتانها بە شێوەکی جدی هەول نەدایێ پشتی جارە ئەخیر لە دهۆکێ پشتی هەولێرەکێ و هەولێرە ددوا هەولدانە وەک بێژێ گەاندنە هەردوو لایەنێ ئەساسی سەرەکی لە سووریا لە ڕۆژاڤا بگەین هەردوو ژ کاتێ بێژن 2013 حتا هات شتێکی نەچێ نەبووی جەنابێ سەرۆک هەولدا هەر هەموو تەرەفا وەک بێژێ بحد ئەدنا بە چەند خالی هەری ئەساسی وەک بێژێ اتفاقاوان پەیدا کرد کاربن بە هەڤدوور کار بکەن لێ مخابن ئەو کار هینا لە عەردەی هینا وەک بێژێ. مادام جەنابێ تە باڵ کشاندە سەر ئەو لەهەڤهاتنên دهۆک و هەولێرێ دیتنا تە دەرفەت بۆ وێ یەکێ مایە دەلیڤە بۆ وێ یەکێ مایە کو جاردن لەهەڤهاتنێ چێ بکەن ڤە یان ژی li سەر وان خالن وان لەهەڤهاتنە جاردن ئەکتیڤ کەن و کار بکەن؟ هێرۆ خان پرس تێ کرن ژ هەردوو ئالیا پرسێ شەرعی هەنە. پەیەدێ حجەتە وان بەهانا وان چی ڤەشرتی جانەش ڤەکری دبێژن دبێژن حکوومەتە هەرێمی و جەنابێ سەرۆک لە ئالی پارتی دموکراتی کوردستان یعنی تشتێکی بێژن حتا داوی بێلایەن نییە ئەوە هەن طبعا ادعاءک جەنابێ سەرۆک زێدەی جارێک من خۆ گوهداری لێکردیت بێژێک هۆم بە هەڤرە بن ئەس بۆ گشارە بن هۆم یەک بن پرۆژاوی نەتەوی لەسەر پیان ئەزێ پشگیریەوە هەمووا بکەن بێ فرق جیاوازی ئەو دبێژن نا یەکی خەسم بن نکار بە بەحکەم ئەو ئەم فکرایەک ئێمەز بێژم ئەڤهانێ پێویستی هەیە بدەفعک نوێ. Me re rast bêjim mixabin ême li ser televîzyonan li ser em bêjin ragihandinê kêm zêde carna mesela axaftinên guncaw hene. Belam berdewamiya wan niye û li ser erdê wek pêwîstê wek lazim e bi şêwekî ilmî, zanistiyane, babetiyatî nayê axaftin ta heta ême bikaribin feydak heqîqî jê bibînin. Yani dibînin axaftin ji bo axaftinê axaftinek istihlakî. Halê hazir baweriya min dê piştî Duhokê tiştekî cidî nebû ji derve ne li hundir. Roşenbîrên Kurd hene car carna li Ewropa carna li li Hewlêrê carna li cihên dê dinivîsîne nivîsandin hene. Gelek amaje dikin bi wan xalê hevbeş ê ku pêwîst nake bi gelek axaftinê û gelek em bêjin danûsandina û negosiyasyona û qisekirdinê ew xalê hevbeş bêtin destnîşankirin ji aliyê kesin bêlayen ve karin ji nevre bibin wek bêje hoyê ku ji nevre li ev dûrûnê û karibin berdewamê bidin wan axaftinana. Lê çawa bi çi aliyetê çi mekanîzm ew pirsin hîna kesê peywendidar welamê nadin. Doktor ragihandina kantonan yan jî bêjîn sîstema kantonan dîtina cenabê te yanî ew tebîrkirine ji aîdeolojiyekê yan jî ji siyaseteke waqeyeke yanî siyasiye ser xelkî hatiye sepandin. Terminolojî wek terminolojî wek musteleh ihtimal e kêmek bêhna îdeolojiyê jê tê. Min mitefiqim vê tehdîdê vê destnîşankirin vê pênaseyê de. Lê alî dîtir jî eynê musteleh li Swîsre jî tê bikaranîn kantonatê Swîsrî. Yani ne merce ino 100% em bêjin rêgayê îdeolojî wek bêje Ferq dike ji bona bêjin çêkirina wan aliyatê ê cîbicîkirina mafê netewî û wek bêjî grûpê etnîk ji hevdu cuda bikin û herekê bigê heqê xwe bi awakî aştiyane. Li berê ehdê hîna Stalîn de gava sebaret bi çareserkirina kêşa netewa û etnîka û grûpê qewmî ê ceya Cana bi wê bi Stalîn digotin yekî ji Rûsa rûstir e. Yani mubalaxe dixist şiûrê xwe. Dixist nerînê xwe yê siyasî ê teorî ji bona çareserkirina kêşa netewî navnetewan de. Kemek bijî li aliyê PKK ev heye. Yani hinek nerînek îdeal, nerînek tobawî, nerînek hinekî teorîk. Lê di waqe de îro li Sûrî de wê karîba bijiya ev têze, ev terha. Yani em bixwazin nexwazin me'al esef ana li Cezîrê ku sedî heftê heştê wê Kurd bûn, ana teqrîben dibêjin heger Ereb zêdetir nebûne ji Kurda, yani bûne teqrîben nîv bi nîv. Heger ne Ereb nebûne zêdetir jî. İja yani ew waqeyê nuh ê ku xerîta beşerî a coğrafya beşerî gorayê li ber çava me re negire me nikar tiştekî bike. Yani ew erebê li wê de ne an hatine me kare. Erebê xemr jî ketin ser wan ew jî kêmek bijî ji mara erebe hîşte yani mayê. û erebê ê ku ji şer û têkdane em bêjin nav xwe li Heleb û Homs û Hema û Şamê gotên ew jî berdewam ziyadtir. Belê niha pê de wek emrek waqe bêjîn deselatdariyê li wê derê diket. Yani kariye bingeha hikûmeteka nîştîmanî li wê derê çê biket. Ev tê xwestin. Ev a hêvî û omîd in. Ev tê xwestin. Lê ne şêwazê pêşniyazî kirdin, ne jî şêwazê danûstendin, ne muamele eslan li gel hêz û grûpê siyasî dîtir wê nêtê eşkere nake. Mixabin ana endamê gelek partiyê Kurdî bi taybetî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye heta niha di hepsa de ne. Serkirdayetiya partî di hepsa de ne. Ji gava got bêje em bêjin platformek netewî ji part û grûpê ciya û cewaz dibînê cem hevdû ve ême ne tenê wê nikarin bi hevdû rûne bi awakî yeksan û wek hev. Her wiha wan ê beramberî xwe ê ku ne wek wan in bi awakî îdeolojî dixin hepsa. Yani eva hanê binaxa yekkirina xitaba û gotara siyasî Kurdî dişkên û xera dike. Ji ber wilo em baweriya me de yani hêviyê wilo zor nêzîk pir zehmet mere bibîn. Allahümme. Heger li gor tenaqudatê hene ê nêvnetewî li ser Sûriye go bige encamekî wa ge karta Kurdî fêde bê ji terefekî rê û pabend bê pê heta dawî. Dîtina cenabê te enekese dibe bedîlek baş bo wê rewşê yan jî ew wana jî enekesê jî xiyaba program û plan û rûyayeka siyasî wana heye. Projeya wan nivîsandî heye. Lê kar ji bo wê nayê kirin. Çima? Me re rast bêj. Yani ne ji alî asta eskerî roja ku Çima kar bo yekê nayê kirin? Tiştê hatî kirin baweriya min de ez bi rastî xwe bi awakî tenzîmî negirêdayî me bi wan ve nizanim behanê wan hiceta wan wek ku ew tefsîr dikin lê hinek bi jî ez zanim li ser erdê çi tê kirin. Yani heta roja îro em bêjin ew jimara pêşmergeyê Rojava ew ê ku li Başûr in ne di bin umra wan de ne, ne di bin em bêjin ne li pey biryara wan çêbûn û berdewam dibin. Yani jî nikarin wan bînin wextê pêwîst bû nikarîbûn ew anîba em bêjin ser erdê. Ew yek ji aliyê madî ne serbixwe ne û tiştekî wan em bêjin mezin tune. Ji ber çi sedem çi bû? Ene kese her di serî de nikarî desthilatê dest xwe vebîn yan jî bibe beşek ji desthilatê. Dibîn heqîqetê ew kemek bi jî girêdayî bi zihniyet û mentalîteta mentalîteya a her du terefan. Yani ê PYD çêbûn li çiya çêbûn û çêbûn bi destpêkê de yani çek û silah em bêjin di bala wan de bû wek şêwazekî şêwazî xebatê têkoşeriyê kar. Yani di vî alî de me re zanî inu ewan kêmek bijî awakî mewzûî hazir bûn. Gava wext xwest ku ew li wir bin hêsan bû daketina wan çûna wan çi ye. Ji çiyê çûn Rojava. Lê êdî xwe hezir nekiribûn ji vê lehza nadir û dogmen re. Yani ewan hinekî sisteyê xistibûn karê xwe. Ew hişt go ew ferax dirûst bibe. Hinek çûn yani kes di bende kesî namîne. Gava trên tê wek dibêje yan tê hazir bi tê têkevê yan jî tê bimîne ji derve. Îca piştî ku trên meşiya pê ve baz ti bigihê têkevê cihê xwe bigire hinekî zehmet dibe. Yan jî tu eksî teyar melevaniyê bike tu nagihê. Xelkê cihê xwe girtin wê şax îca dibe behsa planê duwem û siyem û çarem û danûsendinê wekî dî dewrê mero ne ew dewrê êgo a derece yek bi me re bixwaze. Wek xuya ye PYD xwedî îdeolojiyeke çep e. Çi tiştê hevbeş di navbera PYD û Amerîka de heye heta wê radê ku Amerîka bi vî awayî hevkariya wan biket? Ciwan, Amerîka zor car kesin hene ê ku ji nêzîk de siyaseta Amerîkî naşopînin nezanin çilo karin cara destê xwe bidin heta kesên îslamî yan miyanrew yan jî îslamî muteterif wek Bin Laden xwe wan wan ew çêkir. Ji aliyekî din ve Amerîka siyaseta wan çar siyasetê Amerîkê hene. Car heye siyaseta Pentagon û a State Department ne wek yek. Wizara Xaricî. Carna heye Koşka Spî û CIA, CIA ne wek hev dûn. Lê yani em bêjin dijberiyek katî tektîkî nabêna wan heye heta demekê. Tu ji Wizareta State Department a Xaricî tu dipirsî dibêje em PYD nas nakin. Qet. Siyasiyên em û wan ne li rêkê ne. Em wan ne tişkî me wan hevdûr tune. Pentagon dibêje na ême em îtîmadê ser wan dikin ew grûpa herî efîkas bû a herî feal bû di şerê dijî DAIŞ de. Demek tiştekî hevbeş tune mesela bercewendiyên bercewendiyên katînê bercewendiyên merhelînê Mera hez dike ku bibin berjewendiyên stratejî, bibin wek bêjî peywendiyên hinekî firehtir û mestir û ser asta Kurdî. Serokê Amerîkayê ku piştî çend rojek dîn di dest bi karê xwe ke Trump û Trump di dema bangeşeyên hilbijartinan de ewî çi gotineka wekî dibêjin eşkere yan jî wî planek nebû bo Sûriyê. Vî awayî rewşa Sûriye yan jî PYD bi taybetî çi lê hêt? Ev jî pirsek vekirî vekirî ser heme îhtîmalat. Trump heta na heta dawî kesekî ew fêm nekiriye. Yek ji rewşkarî wî got xweşbextane min dinasî pêş Trump bibe wek bêje bibe serok bê hilbijartin. Careke dema hudûr qise jî kir ew yani nezayek ron hey cem wî dijî beyaniyan ecnebiyan. û hinekî dij musulmantiyê. Yani ewa neveşartî hemû kes zanin. Ev ji alîkê de dê ji alîkê û ji heta da eşkere kirin jî got bercewendiyê wan li gel Esed dijî tundrewên İslamî. Yani ev di tiştê heta hat hatin naskirin. Lê ê mayî gelek girêdayê bûye siyaseta pragmatî a Amerîkî û a wek recil e'mal wek Trump wek recil e'mal wek businessman. Ew bi xwe zêdeyî careke ji eşkere dikir wek dibêje ew kesê em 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 alîkariya wan bikin gerek para bidin. Yani tiştekî belaş nak. Di vir de Me teweqe dike ku dimîne ser balansa ew tiştê ku wergirin ji PYD miqabilî ew tiştê ku didinê. Yani çend ji wan re fêde be. Ji aliyê em bêjin pragmatî de wê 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 helsengandinekê bikin. Wê karibin bizanibin yan berdewam bikin yan jî wek dibêje waz wan bînin. Lê heta niha wek mere tê jê tê digihê ji wan re fêde ye. Grûpê ê em bêjin miyanrew ê ku heta niha berî niha Ceyşa Hur, Supaya Azad bi wan re dan stendin dora 500 milyon dolar ser wan serf kirin. Piştî tedrîbê, piştî çekirinê şeş kes ji wan man li sahê. Hemû wan çûn tevlî Daeş û Nusra û Ehrar Şam û bi sedan navê wan. Madem Amerîka ew piştgîrê PYD ye. û dibînin bi gelek awa piştgiriya PYD diket. Ji ber çi di dema ew aloziyên navbera PYD û Tirkiyê de Amerîka bêdeng bû? Li cîna bêdeng û wek min got berî ez bêm jî em çend hinek xwendina min jê re aciz in. Ji Tirkiye nerazî ne. Lê Amerîka welatekî welatê perayê, welatê bêtir em bêjin fêdeyê danusandinek praktîkî berjewendiya wê tê hebe. Ew Tirkiye nadin bi PYD bêguman. Yani qebara hecmê mesalihê wan li gel Tirkiye ne weka PYD. Lê îro Tirkiye engel e. Yani zehmetî ji wan re ji bona cîbicîkirina planê wan ên li Sûriye de. Îca îro tiştekî sibe wê çi be em nizanin. Mesela birêt McGurk berê berê du roja li ser hesabê xwe Twitter nivîsandibû. Got em pir aciz in. Em dilgiran in ji vê mewqifê ku çê dibe ser erdê em nikarin şerê DAIŞ bikin wekî pêwîst. Her du dostê me, her du kesê êg em tawanê dan û sendên bar dikin dijî hevdû ne ser erdê û ketine pê xîla hevdû wek dibêje dev ji DAIŞ geriyane. Ev her tiştekî gelekî balkêş e. Yani grûpek biçûk, Kurd, Kurdê Rojava, Yani perçê çara ji Kurdistanê layenê herî biçûk ku ketibe planê Amerîka û karibe heta demekê bijî danûstandinê bar bike baweriya min di mesela ke kemek bijî siyasiyên pozîtîv e. İca heya çi qasî ew ê karibin yarî bikin li meselê dîtir tehşîda re'ya am kêm zêde diplomasiyek zor aktîv li wan welatê dîtir bikin karibin wê hecmê biçûk wê danûstandina a ku pir bi merc û bi şertên zehmet hatin peydakirin karibin gewretir bikin. Baweriya min kilîla gewrekirina wê misdaqiyeta bi welatê derve û bi Amerîkayê berê her tiştî danûstandina wan bi birayê wan re ne, bi Kurdan re ne, bi ENKS re ye, Partî Demokratî Kurdistan re ye û bi îtîfaqa bi hevdû re. Ez cana wek xeyal, wek Kurdekî besît em bêjin cana ez fikirim ez şûna Salih Muslim baba min bigota birano mademê Tirkiye wa dibêje û îtîrafê em bêjin bi we nakin ji ber hûn perçekin ji PKK û PKK dijê me ne werin ê we ê ku em bêjin tarîxa we bi wan re paqij in. Bên qewsên yani li dijî we ne bi awakî min got werin hûn vê em bêjin van kantona vê rewşa heyê birêve bibin. Em ê em ê jiyariyekê bikin. Heger mesela mesela me em bixwazin felen kêşa miletê xwe çareser bikin. Em mafê xwe bistînin. Wê çaxê ferq nake ez bim tu bê vê merhalê de. Mademê ana hîna ne bi hilbijardina ne bi Bi wan metodê, bi wan şêwazê em bêjin rewa û şer'î em hatine bûne em bêjin berpirsê vê vê merhalê. Gerek ew tedhiye berî her tiştî bi berjewendiyê xwe hizbî bikin. Bere. Niha da behseka bajarkê Elbab bikin ku ji bal sê hêzan ve hatiye dûrpêçkirin ji bo pakijkirina wî bajarkî ji terorîstên DAIŞ. Ewan sê hêzan jî Sûriye, Esed. û digel Tirkiye û PYD ne. Armanca her yek ji wan çi ye ji bo paqijkirina El Bab? Bab bûye bewaba hemû wan bêjin kêşê hene. Hem ji aliyekê de heme tenaquzat û ew dijberitiya siyasî ku heye û hem jî deriyê derwaze û dergê em bêjin ku tê de mumkin e ev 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 dijberî kêmek wek bêje zelal bibe û herekê zanibe çi cêwî divê divê yariyê divê lîskê de heye û li ser wê sînorê xwe rawestin. Anha Tirkiye bi eşkere dibêje. Berî niha ji Erdogan zêdeyî carekê bi vekirî got, Bera Amerîka hilbijêrê navbera me û Kurda de. Heta car digot navbera me û PYD de ne Kurda jî de. Ana eşkere dibêje me herin Babê me herin Minbicê jî. Li pey vê çi heye? Tirkiye dixwaze ewelen cemaetê ê opozisyona Sûrî ê ku li Helebê de ne û ana ana gemarek yekcar mezin ser wan heye, hisarek yekcar mezin ser wan heye û hikûmetê jî eskeriyên wek dibêjê hêza xwe birî ser wan dixwaze alîkariya wan bikin. Ew kesana jî em zanin kî ne. Yanî piraniya wan ji gelkî ji DAIŞ ferq nakin. Lê ew li pê wan e. Proja wan çi a dûr û dirêj a Tirkiye ew jî kêmek şek û gumana me tê heye. Ev planê Tirkiye ê PYD û Kurd û em bêjin Pentagon bi wan re bi awakî katî bi awakî em bêjin mueqet ew dibêjin ême yani di proje hemû Kurda de heye mesela korîdora orta Kobanê û Efrînê bikin yek ya di dua jî li wê tekê gelek Kurd hene. Eger Kurd ne zêde em bêjin cîna nebin nizan baş xirita beşerî li wê mentiqê lê herî kêm nêzîkî 50 sedî hene li wê mentiqê. Yani ji Cerablus û Babê û Minbicê tenê dora Babê 150 gundê Kurda hene. û gelek ji wan hene evê ku tev herin. Ji xeynî ê ku tev herin gelek hene aslan Kurdatiya wan nemaye yani hatine hilandin asimile bûne nav Ereba de. Mebesta me ew derfetek zêrîn e. Yani go îro hesin bibe eskeriyên ê go çi nas ala dînî mulûkî hem gava go qewet hebe li ser erdê bi hêz be ewana Piştî deh salê dê wê gelek ji wan derkevin Kurd. Wê gelek ji wan bêtir yanî wek wek strana Feyrûz ya nas dinyê dûlab tala nazil ala dirb wek dibêjin. Bi tala kitr el ehbab bi nezle kullen herb. Heger go pêş kevin wê jimarek mezin ji wan xelkana bêjin em Kurd in wê piştgiriya wan bikin. Ma akê Sûriye jî îro Hikûmet yani her her du taraf tarafê siya ew jî dinere. Di bin re di bin re hêdî hêdî piştî do û pêrê du kesê wan hatin kuştin ê Tirkî. Diyar e heta bin Elî bin Yildirim got go me me mesajê xurt nameyê xurt me ji wan şandin ino em ê heyfa xwe hilînin û diyar heyfa xwe hilnenîn heta ne êzen tiştek heye bin nasê de tê danistandin ser tê kirin. Doktor dîtina cenabê te heta çi rada Amerîka de amade wê yekê bît ku piştî DAIŞ jî ku niha harîkariya PYD diket bo wê yekê piştî ji navbirina DAIŞ her berdewam bî ji harîkarîkirina PYD. Siyaseta Amerîka ême me ser kar nekiriye. 2006 de berî du roja min footageekî maqtaekî vîdeo min daxist li ser laperê xwe got yekem car 2006 de 13 meha sisiya de me yekem konferansê sebaret bo kêşa Kurd li Sûriye di bin quba parlemanê Kongresê Amerîkî me çêkir. Me ew filmê dokumentêr min berî sê çar roj em danî ser sefha xwe. Potansiyelek heye. Yani kesê ku piştgiriya kêşa Kurd bikin bi şêwekî mewdûî îro mecalê wê heye. Wê çaxê Ehmed Xeylanî bû berêz Ehmed Kurdê Kurdistan Başûr bûn. Necmedîn Kerîm bû waliyê Kerkûkê emro wê çaxê li Washington bû. Hemûyan alîkariya me kirin. Got em konferansa xwe di bin qubba Amerîkî çêkin, bi qubba Kongresê Amerîkî. Tiştekî gelekî mezin bû. Ew potansiyela li cihê xwe maye ew jî. Yani ne siyasetmedarê me baş karin em bêjin Sermiyanekî bo yê terxan bikin, mektebekê vekin, çend kesê xwe yê baş bi ziman zanibin, çend kesê xwe yê nacîh û şareza li warê public relation elaqat Amedê û karibin hemî. Bikin bikin sermiyan. Ewaya îro potansiyeleke wî ji xeynî wê jî mekteba partî li wir Partî Demokratî Kurdistanî mekteba KRC heye li wê de hikûmeta herêmê. Yani îro jimarek baş ji wan kesê biryarder li Pentagon li navê çi State Department li hemû wan şênena gelek rawişkar hene me rekar xwe bigêne wan û lobiyekî biçûk Kurdî jî heye. Yani ev dibêje ka gelo wê çilo bibe. Ê min baweriya min dê got Kurd jêr neşixulin tama çil nabe. Lê got îro jêr bizanibin sibe desta hemê qedera wan bi pêv girêdayî û gerek vî karî bikin wan rawişkarana ê hene. Heta rawişkar wek min got yek ji wan jî nêzîkî Kurdayê. Yani di xanekirin û dostê Kurdayê jî ê Trumpê nû. Gelek spas bo cenabê te Doktor Rezwan Badînî mamostayê Zengehê û kesatiyê Kurdistana Sûriye ku mêvanê me bûyî li programa me. Gelek spas bo cenabê te. Spas ji bo cenabê te jî. Gelek spas. Berezan kotayî heftetan pêşkêş kira. Ta heftê dahat.